Silav roj başı var baş hevanno. İro nûçeyên gelekî giring, xeberên giring dixwazim bidim we. Di derbere Rojavayê Kurdistanê tekiliya Kurdan ya bi Amerîkaya re hem jî Sûriye eleqedar dike, rêveberiya Sûriye eleqedar dike. Wana hemî em ê nîqaş bikin bi qasî ku em pê hesiyane hin rêyedarên Amerîkî hatine Rojavayê Kurdistanê pêşniyaz kirine ku hin berpirsyarên Rojavayê Kurdistanê di hikûmeta navendî ya Sûriyê de cihê xwe bigirin tiştekî wisa heye. Di nava bültenê de hin agahiyên nû wê werin ez ê bi we re parve bikim. Ev agahî heta niha sedî sed nehatine piştrast-kirin lê çavkaniyê me çavkaniyên bi ewle ne. Dibe ku di siyaseta Sûriyê de guhernên bingehîn pêk werin bi taybetî piştî komkujiya li Elewiyan, komkujiya li Durziyan hinek cîhan ketiye nava biryarên nû serkêşî wan û zanin Amerîkayê di derbarê Sûriyê nihat xwazin Kurdan tevlî rêveberiya Şamê bikin. Ka çawa çêdibe di rojên pêşme de heyeteke Rojavayê Kurdistanê eger biçe Şamê bi vî armancî şax nemînin. Eger rêveberiya hetêşê vê rewşê qebûl neke dibe ku bertiraf bibin. Ka em binêrin çawa çêdibe di nava 20-30 deqeyên pêşiya me de em ê bibînin rewş ber bi ku derê ve diçe li gorî agahiyên nû ku wê ji me re werin. Niha ji bîr nekin berê ku dest bi nûçiyan bikim hevanno vê êvarê saet di 21 de tevî hevalê me Ronî Ruha em ê bernameyekê pêşkêş bikin. Arif Güran bavê Narînê bavekê zindî wê bersiv bide pirsên me. Ew ê behsa mağduriyeta malbatê bike, cinayeta Narînê çawa çêbû, çawa pêk hat, agahiyê li ber destî wî çi ne? Ev salekî zêdetir e wext derbas bû, salek derbas bû. Ka mesele çi ye? Di nava salekî de tişt çima eşkere nebûne heta niha li pişt vê berpirsyariya Mehkemeyên Dewleta Tirkiyê wana hemî em ê pêra nîqaş bikin, em ê bi giranî lê godar bikin. Ka ew çi dibêje, versiyona wî çi ye? Heta niha hûn zanin Arif Güran tevlî gelek kanalên Tirkî biye, lê Tirkiya wî têrê nake ji bo xwe îfade bike. Ama bi qasî ku em pêra ketine diyalogê bi taybetî hevalê me Ronî Ruha di diyalogê de ye. Kurdiya wî gelekî baş e. Merû pir xweş serwext dibe ji kurdiya wî. Ew ê baştir xwe îfade bike. Hevan û ez hema bultena ku me amade kiriye ez pêşkêş bikim û paşê jî ez biçim amadekarî bikim ji bo bernameya bi Arif Güran re. Baş e? Ev bi vî we niha pêşî ez çend nûçe pêşkêş bikim paşê ev meseleya Amerîkayê pir muhîm e. Rayedarên Amerîkayê pêşniyazên nû anîne ji rêveberiya Rojavayê Kurdistanê re. Hevserokên Partiya Wekîbû Demokrasiyê Gelan Dem Partiyê Tuncer Bakirhan û Tülay Hatîmoğulları doh li girtîgeha Kandıra ya Kocaeli'ye çûn serdana Figen Yüksekdağ û Semra Güzel îro jî li girtîgeha Edirne çûn serdana Selaheddîn Demirtaş û Selçuk Mızrakla. Ka em binêrin hevserokên Dem Partiyê çi anîne ji wê zîndanê agahî çi ne? Bi we re parve bikim. Bi vî awayî ez biçim wêneyê xwe yê meşhûr jî bînim dayînim ser ekranê ev gelekî jî hez dikim bi van tişta. Bi vî şeklî hevan da. Niha em binêrin Selaheddîn Demirtaş çi peyam şandiye derva hûzanin Kurd û Durzî niha daxwaz dikin bi taybetî Durzî daxwaz dikin ku korîdorekî vebibe di navbera Swêda û Rojavayê Kurdistanê de. Pêşî korîdorekî însanî ji bo alîkarî here were rêveberiya Xweser jî niha biryar girtiye alîkariya mirovî bişîne wê derê. Paşê jî korîdora siyasî. Çima nebe? Korîdora siyasî, korîdora eskerî di rewşê xeter de Durzî dixwazin bi Kurdan re bidin bistînin di nava hev de bin. Durzî xwewekê Kurdên pir kevin qebûl dikin, Kurd jî weke Kurdên kevin ê resen qebûl dikin. Bi vî awayî mesele Kurd be ne Kurd be jî wextê ku merû bigêje eynî mantiqî bes e. Dibe ku merûv Elewî be, Bisilman be, Êzidî be, Kurd be, Ereb be, merû bigêje eynî qenaetî yan jî eynî mantiqî merûv dikare bi hev re xweş bijî. Ev jî nûmuneya wê yekî ye. Durzî dixwazin bi Kurdan re bijîn. Xilas. Korîdor vedibe, vedibe. Ên dixwazin Durzî ne, ê dixwazin Kurdin. Dewleta Tirkiye gef li YPG YPJ dixwe, gef li Qesedê dixwe, nekevin nava hereketekî bi vî şeklî lê daxwaza milletan esas e. Em vegerin ser meseleya Selaheddîn Demirtaş ka em binêrin ji zîndanê çi agahî şandiye derve. Tuncer Bakirhan piştî serdanan li pêşiya girtîgeha Edirneyê daxuyaniyekê de
rojname geran Bakirhan diyar kir ku moral û rewşa tendurustî ya girtiyan gelekî baş e. Pêşniyazên pir hêja li me kirin, diyar kirin ku ew ê ji bo pêşveçûna vê pêvajoyê er ku berpirsiyar wekû dikeve ser milê me em ê bicih bînin. Bakirhan her wiha wisa axivî hevan no ez hema erê deng baş ez dîsta jî li dengê xwe binêrim ka mîkrofon ji vê derê tê yan ji kompîterê hema bi destûra we temam e pir baş e deng ji vê derê tê. Niha hem Figen Yüksekdağ hevseroka bereya HDP û hem jî Selaheddîn Demirtaş Selçuk Mizrakli hak çi gotine eva nûçe di derbarê vê mijarê de ye. Dibêjin ew ê ji bo pêşveçûna vê pêvajoyê çi erk û berpirsyarî bikeve ser milê wan ew ê bicihî bînin. Dibêjin ew nekarîn bînin ser ziman li em bînin ser ziman. Di pêvajoyekê wiha de ku em aştî nîqaş dikin, çek bi merasimê hatine danîn, kesên di doza kompasê ya Kobanî de têne darizandin, Selaheddîn Figendağ, Selaheddîn Demirtaş, Figen Yüksekdağ, hevalên me yên din, divê di vê pêvajoyê de li gel me bin, bi me re bin, em bikaribin li derve bixebitin bi hev re. Ji bo meşandina vê pêvajoyê pêwîstiya me bi wan heye. Bakirhan balkişand ser biryara binpêkirina ya dadîya Hemafê Mirovan ya Ewropayê ya di derbarê Selaheddîn Demirtaş de û got ji bo ku ev pêvajo baştir were bi rê vebirin, li ber çavan girtina biryara dadîya Hemafê Mirovan ya Ewropayê divê hevalên me yên doza kompasê ya Koba de têne darizandin werin berdan. Yani hûn zanin dadîya Hemafê Mirovan ya Ewropayê di derheqê Selaheddîn Demirtaş de biryar dabû. Divê ew were berdan. Hem jî dewleta Tirkiye tazmînat bide Selaheddîn Demirtaş. Bi qasî 55,000 euro mesrefên Demirtaş çêbûne. Tabii em bahsa jiyana wî li zindanê nakin. Bahsa maddiyatê dikin. Yani ev jî sembolîk e ama mühim e. Divê acîlin were berdan. Eger em bidin ber çavan ku dadîya Hemafê Mirovan ya Ewropayê biryarê wê di ser biryarên Mehkemên Dewleta Tirkiye re ye, divê were berdan. Tayyip Erdoğan îcab nake îmze bide, tenê qanûna pêkbîne bese, Tülay Hatî oğullarê jî destnîşan kir ku ew di pêvajoyek de ku çek bêdeng dimînin, zimanê aştiyê bilind dibe, ew di vê pêvajoyê de ne, li gel van hemiyan jî em di nava pêvajoyekê avakirina aştî û civaka demokratîk de ne, em vê meselê niha nava xwe de nîqaş dikin, di pêvajoyekê wiha hassas de helbet em jî di wê baweriyê de ne ku encamekê bi lez pêk were. Meclisa Tirkiye Numan Kurtulmuş li ofîsa xwe ya li meclisê bi Wezîrê Parastinê Yaşar Güler re serfermandarê giştî Metin Gürak fermandarên hêzan re civiya di civînê de li ser geşedanên ewlehî û siyasî ya xifîn. Kurtulmuş piştî vê civîna krîtîk bi Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan re jî civiya di civînan de pêvajoyê aştî û civaka demokratîk tekildarê Pirsgirêka Kurd her wiha plana avakirina komîsyona meclisê ya ji bo şopandina pêvajoyê hatê nîqaşkirin. Di derbarê civînan de daxuyaniyekê fermî nehate dayîn. Niha gelekî mühîm e ku Numan Kurtulmuş bi Wezîrê Parastinê ê Netewî Yaşar Güler re her wiha serfermandarê giştî re hevdîtin pêkaniye em dizanin digel agirbesta Partiya Karkerên Kurdistanê ya gerîla şerê dewleta Tirkiye li hember gerîla didome li herêmên Parastinê yên Medyayê ev rewşekî pir xirab e dikare rêlber provokasyonan vebike û her wiha ne rast e jî ne etîk e ne exlaqî ye mirov li hember hêzeke ku di nav agirbestê de be şer bidomîne. Ev mühim e em hêvî dikin ku Numan Kurtulmuş serokê parlamentoyê bi Yaşar Güler û her wiha Metin Gürak re ev mijar nîqaş kiribin ku dewleta Tirkiye ji başûrê Kurdistanê vekişe. Hêviya me ev e ama em mantıqa dewleta Tirkiye dizanin ji alîkî ve dibin navê hevdîtinan de pêvajo bi rêva dibin ya jî dibin navê pêvajoyê de hevdîtinan bi rêva dibin her du jî dibin ji aliyê din ve jî şerê xwe ê li hember hebûna Kurd û Kurdistanê jî didomînin ji her alî ve. Ka ez binêrim nûçeyên deqeyên dawî hene hevalê mejmera dişînin agahiyên me hene malatê ava heval girseyên mezin ji xelkê Hawran, eşîrên Lecet û eşîrên Humus, Hama, Idlibê niha li dijî hêzên Durzînê ketine nava tevgerê. Wekî din çavkanî radgihînin ku bajarê Swêdayê ji aliyê bedewiyan ve bi hewanan hatiye toparankirin di aynî demê de eşîrên li derayê amadekariyên êrişkirina ser bajêr dikin
demekî de ku tê gotin li eniyên Der'alê Saxût Sehwet el Beleta şer û pevçûn diqewmin. Me gotibû hêzên Heteşê yên artêşa Sûriyê vekişiyane li Swêda lê em dibînin ku Erebên Bedewî êrişên xwe yên li Swêda didomînin. Ev wekî nûçeyekê lezgîn e, ez hema binivîsînim vê derê. Pervîn Buldan, Mithat Sancar, wekî din Faik Özgür Erol serdana navenda giştiya CHP kirin. Ew jî nûçe me vê spêjwara pêşkêş kiribû. Lêber hevdîtina wan bi dawî bû. Niha em binirin çi gotine? Mithat Sancar axifiye dibêje me derfet dît ku mijarên girîng yê di derheqê qonaxa heyî de em binirxînin, yani di derheqê pêvajoyê de. Sancar dibêje bêguman di qonaxa heyî ya pêvajoyê de gelekî girîng e ku meclîs bikeve nava tevgerê bi vî rengî axaftina xwe domand ji ber ku di meşa berbê aştiyê de ji bo xurtkirina vê pêvajoya çareseriyê meclîs wê bi rolekê gelekî girîng rebe. Em ji destpêkê ve dibêjin. Bêguman ji bilî vê li qadên cuda pirsgirêk hene ji bo pêvajoya civakî bibe û aştî pêk were û bikaribe hemû civakî hembêz bike dibêje divê ev hevdîtinên me berfireh bibin, pêvajo berfireh bibe, her kesî bigire nava xwe. Ji bo bicîhbûna aştiyê di nava civakê de. Ji bo vê jî garantiyên huquqî mekanîzmayên demokratîk gelekî girîng in. Bi civakîbûnê re aştî dikare pêk were, amûrên herî girîng ê civakîbûnê jî garantiya huquqî mekanîzmayên demokratîk e. Bêguman her partiyekê siyasî, her aktorekê civakî ji vê pêvajoyê xwedî bendewariyan e. Dibe ku nêrîna xwe ya li pêvajoyê henekî cuda be, dibe ku îdeolojiya wan cuda be, lê encam divê weke hev be. Em hemî sûd fayde digirin ji vê pêvajoyê. Ji bo çareserkirina pirsgirêkeke ku êşên 5 salan lê kombiye, berpirsyariya me ye em bikeve nava hewldanên awerte. Bi cîhanîna vê berpirsyariyê jî ancak bi diyalogê dibe, diyaloga bi hêzên civakî bi hemû aktoran re dibe. Em derbasî vê qonaxê dibin ku li ser zemîna meclîsê bi berfirehî em vê yekê bibînin. Beriya niha Pervîn Xanimê dibê beyan kir, got Serokê Meclîsê Numan Kurtulmuş banga civînê li Serokwekîlên Koman kiriye, hemî partiyên ku komê wan li meclîsê hene, ev civîn wê li ser komîsyonê li ser pêşniyazên tekildarê wê be, li gorî encaman ê ku derbikeve, dem, şert û mercên kar ên komîsyonê wê diyar bibe. Komîsyon ji çend kesan pêk were, ji kîjan partiyan pêk were û ji vir û pêve nexşerê were diyar kirin. Yani xerîteyekî xebatê. Em ê hewldanên xwe yên ji bo avakirina aştî, edalet û yekbûna civakî bi xurtî bidomînin. Di vê rê de jî dibê înşallah em ê bi hev re hemî bi ser bikevin. Dibêje ev jî baş e. Mithat Sancar. Axaftina Mithat Sancar jî bi vîya we mebdawî kir niha hevan em ve digerin ser mesela Swêdayê. Baş e. Em hin agahiyan bidin we. Daxuyaniya dawî ya saziya mafê mirovan sor heye, basa encama dike. Paşê jî rewşa dawî êriş û paşê em ve digerin ser meseleya Amerîkayê, pêşniyaza Amerîkayê li rêveberiya Rojava. Li gorî raporek ku ji aliyê sor ve hatiye weşandin, di pevçûnên li başûrê Sûriyê yên di van rojên dawiyê de zêdetirî 500 kesan jiyana xwe ji dest daye, ew wekî qetilkirin qatliam pê nasê dike. Sor destnîşan kir ku di nava qurbaniyan de 79 şervanên durzî hene, 354 sivîlên Swêdayê hene, 83 ji wan ji alî endamên Wezareta Parastinê yani ji alî artêşa Sûriyê ve baweyekî bê darazî, bê mehkeme hatine înfas kirin. Hate ragihandin ku di pevçûnan de ku roja yekşemê dest pê kirin, 243 hêzên hikûmetê 18 eskerên bedewî hatin kuştin. Ev eskerên bedewî dibêjin yani çekdarên eşîrên Erebî ne. Li gorî rapora Sorê, sê endamên eşîra bedewî ji aliyê şervanên durzî ve baweyekî bê darizandin hatin înfas kirin. Her wiha dîsa di êrişên hewayî yên İsraîlê de 15 endamên hêzê hikûmetê jiyana xwe ji destan, bi vê re çavkaniyê xwe cihî radigihînin hêzên hikûmeta Şamê xanî şewitandine, mal talan kirine, şêlandine însanan, her wiha dibe ku encama komkujiyê hîn girantir bibe, tê gotin hîn jî li nava xanî û kulanan cenaze hene nehatine rakirin. Niha em cih didin daxuyaniya durziyan ew ê bibêjin. Ev cenaze li ku derêne çawa şîn îlan kirine, ew jî rêbertiya ruhanî ya durziyan ya li Sûriyê
dibêje Şêx Hikmet Hecerî. Wî jî parêzgeha Swêdayê wekî herêma Karesatê îlan kir, banga vekirina korîdorekî mirovî kir di navbera Swêda û Rojavayê Kurdistanê de. Di daxuyaniya ku îro hat weşandin de banga vekirina rêyên bi Kurdên bira re hate kirin. Durzî ji Kurdan re dibêjin Kurdên bira. Her wiha bangî Şahê Ürdünê kir Abdullahê Duyem. Dibêje deryê Sînoriyê di navbera Swêda û Ürdünê de ji bo sedemên mirovî veke. Di daxuyaniyê de hate gotin. Piştî paxişkirina Swêdayê ji qêrejiya terorîstan parêzgeh yanî wîlayeta Swêdayê bi birînên xwe barekî giran hildigire ser xwe ji bo şehîdên ezîz yên ku di êrişan de jiyana xwe ji dest dane dibe şîna giştî me îlan kiriye herkes bila rêz bigire ji vê şînê re. Niha banga wî ji bo Rojavayê Kurdistanê gelekî giring e. Çi ye? Ev mesela korîdorê vekirina rêyên pêwendiya bi Kurdên bira re. Dibêje ev Şêx Hikmet Hecerî rêberê ruhanî yê Durziyan e li Sûriyê. Baş e? Gelekî giring ev banga wî ka em binêrin Rojavayê Kurdistanê bersivekî çawa dide wî. Yani wextê dibêje pêwendiya bi Kurdên bira re herkes dizane ku bi vê gotinê qesta wî Rojavayê Kurdistanê heremên dibin kontrola Qesedê de ye. Rêbertiya ruhanî her wisa rast rast bang li Şahê Ürdünê Abdullahê Duyem kir jê xwest li ser giringiya rêyên mirovî ya di demekî krîtîk de ji bo vekirina deryekî Sînoriyê di navbera Ürdün û Swêdayê de fermanê bide. Di daxuyaniyê de ji civaka Durziyan hate xwestin ku rêzê li pêvajoya Şînê bigirin ji bo hêsankirina karê tîmên tenduristiyê û tîmên ku binpêkirinên mafê mirovan belge dikin di vê heyamê de serdana sînordar bikin. Yani karê wan hêsantir bikin yani. Neçin serdana hev neyên zêde daxilê nava civakî nebin yani. Banga piştgiriya civakî û alîkariya ji bo xizmeta qurbaniyan hate kirin. Bang li her kesî li Swêdê hate kirin bi taybetî ji bo rakirina cenazeyan, ji bo dermankirina birîndaran bikevin nava hereketê xizmeteke civakî di nava xwe de bidin dest pê kirin. Yani bi taybetî banga wî ya ku balê dikişîne em dixwazin bi birayê me ê Rojavayê Kurdistanê re di navbera me de korîdorekê hebe. Ew korîdora ku ez behs dikim yani jî ew behs dikin avê derê li ser ekranê hûn dibînin Rojava Durzî. Ev korîdorekî ye di navbera Sînorê Îraq û Sûriyê de di navbera Sînorê Ürdün ez vî nivîsera ku hûnî baştir bibînin. Ev Ürdünê li vê derê li jêr ev jî Îraq e. Sînorê wan komple dibe Rojavayê Kurdistanê û Swêda herema Durziyan. Ew ta xwe digîne heta İsraîlê. Baş e? Û korîdorekî din jî eger bahata vekirin di navbera Rojava û Peravê de herema Elewiyan Laskiye, Tertus ew jî gelekî baş dibû. Bi vîya we du korîdor çêdibû Rojavayê Kurdistanê. Ama tiştekî heye niha nûçeyek wez ê ji we re pêşkêş bikim nîşanê me dide ku êdî pêdivî bi korîdorê belkî nemîne. Çima? Çünkü rêveberiya Şamê dikeve destê Kurdan. Ew birêve dibin. Di rewşekî wisa de pêdivî bi korîdorê namîne her der dibe zer. Pêdivî bi korîdorê namîne her der dibe zer. Derekî not bikin. Desteya karûberên civakî û karkeran Agrê de rêveberiya Xweser bi daxuyaniyekê ragihand ku wan alîkariyên mirovî şandiye Swêdayê. Dibêje em radigihînin ku me alîkariyê mirovî yên lezgîn ji bo gelê xwe yê li parêzgeha Swêdayê şandine. Gelê me ku ji ber pêşketinên dawî ji ber êrişên li ser herêmê wan di rewşekî mirovî ê pir zehmet re derbas dibin. Ji ber wê jî rewşên jiyanî û xizmetgûzarî gelekî xirabtir bûne. Niha di heman demê de em bangê hemû aliyên netewî dikin. Bangê xêrxwaz saziyên mirovî dikin. Hewldanê xwe bikin yek. Piştgiriya xwe ya ji bo gelê me li Swêdayê zêdetir bikin. Ev banga wan e. Baş e rêveberiya Xweser me fehm kir ku ne tenê ji bo vekirina korîdorê, korîdor vekirine jî. Yani korîdorekî mirovî vekirine alîkariya li Rojavayê Kurdistanê şandine Swêda.
و تیمین آلیکاریه جی بچن البت بویا و کوریدور و بو نه بیلانچوی شرح امنه کی جوار بس بکن چما مهمه ام بس بکن حوالین کو نو تلویزیون وکرنه حوالین کو نو مت شوپینن حوالین کو جاره یکم هاتنه قناه مت شوپینن هایوان ج مسئله تونه از هما به نیو دقیقه مسئله ایزاح بکم و درباسه مسئله کی دم ببم باشه چونکی مهمه yani tamam han hevalê ku daimî me şopînin mala wê ava ve hejmara abone gelekî zêde kiriye ji kerema xwe re bidomîne îşev em derbixin ser 20,000 abonê xwe û ji kerema xwe re ew çi heye destmezê xwe lêxin ew qatil bûtonî heye hevalekî şandiye dibêje min nedîtiye temam gelek heval dixwazin ew heye cî ku mirov pê lê dike xwe qeyd dike alîkarî marîkarî ew tişmiştî wisa heye hevala ji bo misazkirine ama hakikaten jê fehm nakim ama çi îcab dike ji kerema xwe re bikin like dibe abone dibe tişmiştî wisa ji bo pêşxistina vê kanalê çi îcab dike ji destê we tê bikin ev baş e ji bo siberojê ji bo ku televizyonên me ji bo ku mantiqa weşangeriya serbixwe ya Kurdistanê ava bibe li Swêdayê temaşevanên hêja hevalên ezîz roja yekşemê çi bibû di navbera Durziyan û eşîrên bedewî yên Ereb de şer û pevçûnên dijwar derketibûn li ser vê yekê hêzên artêşa Sûriye çekdarên xwesê û qeheremê kirin di çar rojan de derdora 500 kesan jiyana xwe ji desta qismekî wan li kolanan li salonan hatin gulebaran kirin bedenê wan di nava xwînê de man pêşengên Durziyan rûspiyên Durziyan rûyê wan similê wan li nava kolanan bawekî heqaretwarî hate jêkirin bêrûmetkirin piştî ketina hikûmeta Sûriye ya Swêdayê ew derjalî balafirên İsraîlê ve bawekî dijwar hate bombebaran kirin paşê jî İsraîl ket nava hereketê balafirê wê li Şamê du caran li avahiya sererkaniya Sûriyê xistin carek jî li koşka Serokkomariyê ya Ehmed Şara xistin Serokkomariyê Sûriye Ehmed El Şara jî di axaftina xwe ya televizyona dewletê de parast ku destwerdana hikûmetê ya li Swêdayê bi biryardarî îsrar biye komên derqanûnî bi mihane diyaloga bi Şamê re red dikin ew komên derqanûnî ku dibêje şervanên durzû ne yani şervanên durzû yan jê û bedewî Erebê li wê derê bi Şamê re red dikin bidin bistînin behsa wan dike me axaftina Ehmed El Şara di vîdyoya vê sibê de parve kiriye naxwazim dobarê bikim Ehmed Şara ra gandibû ji Nehopê ve hêzên xwe cihî yên durzî rêberên olî wê berpirsyariya ewlehiya Swêdayê bikin ser xwe û hêzên artêşê jî wê ji herêmê vekişin niha me gotibû berpirsyarî daye hêzên herêmî û vekişiyane dibêje me berjewendiyên niştimanî tercih kir aramiya millet tercih kir em vekişiyan eger em venekişiyana wê çi bibiya em ê mecbûr biketina nava şer bi İsraîlê re yani li pêşiya me du vebijêr hebûn yan wê şerekî vekirî bi İsraîlê re bahate kirin yan jî berpirsyariya ewlehî me bida giregirên rêberên ruhanî yên durzî dibe me ya duyem tercih kir em vekişiyan na hevanno ev êrişên dronî hene li Başûrê Kurdistanê herî kesî pir aciz dike mesele çi ye kî dike çima dike kî tê ew kanên petrolê bîrên petrolê bombe dike li navçeya Zaxwe ya Duhokê bîra petrolê ya tewkê carekê din bû hedefa êrişa bi dronê carekê din bi dronê bombebarkirî êrişê ser bîrên neftê yên tewkê û li Zaxwê hate kirin dronekê bombebarkirî li nêzê Hewlêrê ket xwarê li gorî agahiyan beriya çend keliyan bi dronekê bombebarkirî êriş birin ser bîrê neftê yê tewkê ya bi ser îradeya Zaxwê îdareya Zaxwê li gorî aynı agahiyan beriya çend keliyan jî li nêzîkî Hewlêrê dronekî bombebarkirî ket xwarê wekî din ez bînim bîra we ev 5 rojin hevalên hêja bi dronê bombebarkirî êriş dikin ser gelek deverên cuda yên Başûrê Kurdistanê pêşî êriş kirin ser hin kanên petrolê yên li Hewlêrê ew parzûngê hene paşê Amediyê paşê Zaxo paşê Duhok paşê birin avêtin ser Kerkûkê li Bexda jî êrişek çêbû niha dîsa êriş dikin ser Zaxoyê kîjan hêz menfaetên Başûrê Kurdistanê ji xwe re kiriye hedef menfaetên aborî dixwaze zirar bide şîrketên navnetewî hene yê İngilîz Norveç yên Ewropî karûbarê xwe ê derxistina petrolê dane seknandin ev zirar e
ji bo Başûrê Kurdistanê. Gelo dewleta Tirkiye dixwaze zirar bide aboriya Başûr, gelo Îran e piştî ku bi İsraîlê re ket nava şer, kêfa wî ji helwesta Kurdan re nehat, mümkün e. Li bendê bû ku Kurd alîkarî bidinê, nedane, bê alî sekinîn, Kurdan rêya sêyem hilbijart, di şer de alî nagirin. Çima alî bigirî? Hevanu ev li aliyekî baş e, nayê werin ser meseleya me a lezgîn ku min ji we re bas kiribû. Amerîka bi rêveberiya Rojavayê Kurdistanê re ketiye nava tekîliyê hevano. Agahiyekê taybet e, me rast ji Rojavayê Kurdistanê girtiye ji payebilindan. Dibêje daxwazeke fermî ya Amerîkayê heye, ew e ku General Mazlûm Abdî wekî hevkarê serokatiya Sûriyê li kêleka Ehmed el-Şara were pêşniyaz kirin. Bi şopandina modelekê weke ya Iraqê difikirin, yani li Iraqê rewş çi ye? Serokkomarekî Kurd e, serokwezîr jî Ereb e. Lê li Sûriyê dibe ku ev rewş berûva jî bibe. Yani serokkomar dibe ku Ehmed Şara be, hene erka wî jê were kêmkirin, yani ew erkên bi temamî wekî ê Tayyip Erdogan, ew erk jê were kêmkirin, serokwezîratî bikeve destê Kurdan. Yani kabîneya hikûmetê bikeve destê Kurdan, ew bixwe hilbijêrin kî bibe wezîrê kîjan beşî, kîjan xebatî, ew muhîm e. Niha ev li Sûriyê erê General Mazlûm wê di demekî nêz de li gel hejmarekî efserên Amerîkî di serdemekê di erê serdema wî cî wî wexta wî mehîn em nizanin tabî, dibe ew biçe serdana Şamê. Mazlûm Abdî wê bi generalên Amerîkî re biçe Şamê hevdîtina pêk bîne. Mesele ji ber ku di kontrola Amerîkayê de pêşniyaziyê wan e, tiştî ku merûvê şêre tune ye, ev agahiyekî gelekî giring e, dewleta Tirkiyê jî teqe bila teqe yani. Yani dewleta Tirkî bixwaze pêşîlê bigire, ji xwe ew digire bila bigire yani. Pêşniyazeke Amerîkî jî ew e ku hin kesên din ku ez navê wan nebêjim bibin wezîrê karê derve yê Sûriyê, jin be ji Rojavayê Kurdistanê be, li Sûriyê weke wezîra karê derve were tayîn kirin, wezîfedar kirin ku ew jî bikaribe bikeve nava xizmetê. Dişûna Esed el-Şeybanî de ku vana hemî çeteyên berê ne. Yani Amerîka dixwaze îmaja Sûriyê biguhere bi beşdariya Kurdan. Hûn çawa dibînin? Hêdî hêdî êdî merû dibîne eger ew, yani ev jî formûlekî ye. Normal formül ew bû ku HTŞ bi temamî rewabûna xwe wenda bike, ji wezîfê were girtin û Kurd herin wê derê ser desthilatariyê. Ama ev rewş dikare rê li ber şarekî nû ve bike. HTŞ dikare bikibe nava hereketê çekdarên dinê Ereb, ev Erebên şovînîst ên netewperest hene hemî dikarin bikibe nava tevgerê li hember Kurdan. Ez dibêjim qey ev formül hinek baqil e, aqlane ye, mantiqî ye. Ev formül dikare rê li ber êrişan jî bigire. Madem ki Sûriye welatê Kurd û Ereban e, ê Durziyan e jî, ê milletê din e jî, dibe her kes tê de cih bigire. Eger ev kabîneya ku em behs dikin, kabîneya dibin serokatiya General Mazlûm Abdî de wezîrê karê derve jineke Kurd be û gelek wezîrên din jî Kurd bin, xwedî tecrübeya 14 salan bin, ez dibêjim Sûriyeyeke demokratîk dikare ava bibe. Ev meseleya guherîna kabîneya hikûmetê ya li Şamê gelekî muhîm e, em ê bişopînin ka kengê ev hevdîtin pêk tê. Meselekî muhîm e, çima nebe? Baş e. Dê bi xatirê we silav rêz mi çi ji bîr kir wekî din? Bibin abone vê qenalê pêş bixin, bi tiştekî ji bîr nekiriye. Van rojan baş e. Ez ji we hez dikim, hûn jî ji me hez kin. Bi xatirê we dem